Belê niha em li kampa Rojîn ya penaberên bajarê Hesekê ku li gundê Girê Reş hatiye avakirin ev nêzîkî hefteyekî ye. Me dixwest em bizanibin rewşa penaberên vê kampê çawa derbas dibe. Niha berpirsa vê kampê Jiyan Hemdo bi me re ye. Ser rewşa kampê hega tu ji me re biaxivî tu bizan çawa ev kamp tê rêvebirin. Ji xwe destpêkê de we spas dikim. Ev nêzîkî hefteyekek ev kampa hatiye avakirin. Kampa tevî piştî ku êrîş li ser bajarê Hesekê hate kirin, li ser em bêjin Neşwa, li ser Xiwêran, li ser Ezîzî wane êrîş hatin çêkirin û hewan hatin avêtin. Miletê wê derê koçber bû. Wextê me ev tişt bihîst yanî wek hereket bihîst em bêjin desteya cîkar qerar da ku kampek li vê derê were avakirin. Li ser vî esasî me destpêkê hazirî kirin berê ku koçber werin me ev erdê hinê me rast kir me hinek kon danîn û koçber hêdî hêdî hatine vê dekê. Baş e niha hejmara malbatên ku li vê kampê de dimînin hejmara we çiqas e ji çi pêkhateyê ne? Niha pêkhate yanî piranî xwe ereb in qismek jî em bêjin kurd in. Wekî dî nêzîkî em bêjin halê hazir nêzîkî 150 em bêjin kon hatine vedan ji bo ve penebere. Tu dikarî ji min re hege behsa sazî yan dezgehên ku alîkariyê arî vê kampê kirine tu dikarî ji min re bêjî? Gelek munezemat serdana me kirin hatine vê derê. Bi rastî em bêjin Destpêkê em ji xwe Rêvebira Xweseriya Demokratîk di vir de texsîr nekirin. Ev der destpêka wê de çawa hate avakirin hatin vê dê ziyaret kirin. Ema weke munezemat em bijin komele, cemiyetê ku hene serdana vê derê kirin. Em bijin munezema Rojava serdana me kir û arîkarî me re kir. Şaredarî texsîr nekir di vir de arîkarî me re kir. Wekî dî munezema UN em dikarin bijin ev konê hinê dane me me vedan. Konê ku ji bo penaberê Hesekê. Wekî dî em bêjin munezema IRD, IRC ev munezematê hinê mîsîkol em bê vana arîkarî me re kir. Geleke soz jî daye ala esas em bêjin qaîde li vê dekê çê bikin em heta niha. Niha çi çi pêwîstiyê penabera hene ku hûn bankê rêxistinên navdewletî dikin ku arîkar bin ware pêwîstiyê penabera çi ne? Bi rastî her çiqasî arîkarî ji qîbelê hinek munezema hatibê danîn jî eme kêm e bi rastî. Na di alî cila de, di alî em bêjin xîzayî de, di alî pêlava de, di îhtiyacê wa yê şexsî de, taybet ê jina de jî yanî ji her tiştî bigire hê li vê derê îhtiyacat hene. Belkî me wek ê ku ev kampa ava kir hinek tiştin mebdeî me ava kirin wek hinek tuwalêta tiştê wilo ema bingihî tiştekî wilo esasî di vir de em bêjin hemû tişt serrast bûye hê kêmayî di vî alî de hene em dixwazin banga xwe bigihîn her kesî. Ku hemû munezematên navnetewî saziyê ku hene rewşa vê kampê li ber çavan re derbas bikin û gorî wê dikaribin destek bikin. Belê em gelekî spasiya te dikin. Diyar e ku hejmara penaberên vê kampê ta niha 150 malbat in. Li gorî berpirsên vê kampê piraniya we ji pêkhateya ereb in. Hin malbatê kurd ji tê de hene lê gelekî kêm e hejmara wan.